جدما عێریشا تورکیە لەسەر عەفرینە ڕۆژاوای کوردستان و تەنها بنپێکردن و ستەمکاری ژالی گروپên çekdar ve berdewam in. Herwiha rojane hejmarek ji welatiyên deverê diravînin. Rêxistina mafên mirovan ragihand ku grupên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve li ser rêbenda gundê tirin de demijmêr sê nîvro roja duşemê rêkefta 5 Nîsana 2021 welatiyê bi navê Emîr Mustafa Cincî yê 27 salî revandin ku Emîr endezyarê elektrîkê ye. Herwiha rêxistina mafên mirovan li Efrînê ragihand ku grupên çekdar yên Feylaq Şam li ser rêbenda Elqos li bajarê Efrînê roja yekşemê rêkefta 4 Nîsana 2021 welatiyê bi navê Mihemed Musto yê 5 salî revand bi behaneya ku peywendiyên wî bi rêveberiya PYD re hene. Rêkefta 4 vê mehêjî û li gorî rêxistina navborî, grupên çekdar welatiyê bi navê Arifşêxo ji gundê Eşqîbar revand da ku pere ji malbata wî bistînin û pişt re serbest hate berdan. Rêxistina mafên mirovan li Efrînê serbar kir ku di dema êrîşa Tirkiye li ser Efrînê welatiyê bi navê Abdurrahman Hesen Reşîd yê 33 salî ji gundê Qirmitliq ji navçeya Şiyê rêkefta 17 Adara 2018 revand û tanha jî çarenivîsa wî nediyar e. Ji sala 2018 ve êş û azarên welatiyên Efrînê dest pê kirin ku di wê demê de koçberî û derbiderî dest pê kir û niha jî welatiyên yên ku li ser mal û milkên xwe mane rastî hemû corên binpêkirinan tên.